Êvarbaş Kurdistaniyên hêja li ser navê Rêveberiya Çarpel Medya Silav û Rêz bi bernamek Çarpel Medya îşev ez bi we re me. Temaşevanên hêja wekî hûn dizanin şeşê Sibatê kerasetek, felaketek mezin li ser milletê Kurd û deh bajarên Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Tirkiye û Sûriyê pêk hat. Ev yeka bû sedema ku ciyê xemgîniyê gelek însanên me derbeder bûn, gelek perîşan bûn. Me wek Çarpel Medya di vî warî de gelek bernama li dar xist. Îro jî em ê bi çar mîvanên xwe vê mijarê bi hev re binirxînin. Em ê sohbetek li ser vê bûyerê bikin. Niha ji hevalê xwe re jî rîca bikim bira her çar mîvanê me bînin ekranê. Ji rêzê ez dest pê bikim Kek Yusuf Aydin. Kek Yusuf Aydin nûnerê tedaxa tevgere. Kek Yusuf tu bi xêr hatî? Sağ ve spas. Mîvanê me îdin Kek Hesen e, parêzer Kek Hesen daxtekîne. Kek Hesen cîgirê serokê giştiyê PSK'yê. Kek Hesen tu bi xêr hatî? Nava xêrê dabê kek sirar spas dikim. Mîvanê me îdin Kek Wehîd Abayê. Kek Wehîd Aba cîgirê serokê giştiyê PKK'yê. Kek Wehîd tu bi xêr hatî? Nav xêrê te ve spas dikim. Mîvanê me îdin li Rêyê Rêzdar Ehmed Hecî Umer ew ê jî bîstek din tevî me be. Em niha bi mîvanên xwe re dest bi nîrxandina vê bûyerê, vê kerasetê bikin. Ama ez ji Kek Yusuf dest pê bikim. Kek Yusuf bi qasî ku ji çapemeniyê em dişopînin û her sê alî Tedaqa Tevger, PSK û PAK di vê bûyerê, di vê kereseta ku xemgîniyê dide mirovatiyê û mirov amar û tespîtên hetanî anka dibên 3 salên vê taliyê kereseta herî mezin yek jê ev e. Ji destpêkê de hûn her sê alî aktîv bûn. Hûn li kî derê zelzele Erdheş çêbû bû, felaket çêbû we bi xwe hûn çûn wir we êşa gel di jî ve tespît kir we şîrgatiya wê kir. Cenabê te kare ew çavderiyê xwe bêje, dîtinê xwe bêje, em ê kêfxweş bin. Fermo Kek Yusuf. Spas. Malata avabe. Yani de qasî hûn jî zanin divê erdhejiyê de ne wek erdhejiyê demê berêkî derbas bûbûn. Demê berê li bajarekî li du bajara wek xetek fay xetî digotin çê dibû. Qûsanayê ne berfire bû. Lêvaya ji erdhejiyê wê de tir bi rastî jî wek afatekê bû, felaketek gelkî mezin bû. Bi piranî jî wek di wê xeteyê de yanî sînorê Kurdistanê de li Maraşê û li Adîyamanê û li Meletê û li qezayê wê û gundê wê zêde tesîr kir. Her çiqa tê gotin 11 bajar bijî rast e Diyarbekir û Entavê jî zerar diye lê nebûye ecêba Adîyamanê û Maraşê û Hatayê bi rastî jî kerasetek gelkî mezin bû. Em bi hev re ra 11 mehê û qasî tê bîra me em PAK û PSK û Tevger em bi hev re çûn Adîyamanê. Adîyaman ez berê 5 sala min meelimtî lê kiribû. Me Adîyaman zanî bû.
لێک ئەم چوون ناو ئادیەمانێ ئەم گەڕیان مە ئادیەمان ناس نەکرد بەڕاستی ئەو ئادیەمانە بەرێ ئەس لێ مابوو و ئادیەمانە نەها مەردی بەڕاستیژی گەلێکی ڕەوشاوێ خراپ بوو ئینسان تونە بوون پەریشان بوون بقناعەت تامدە ji sedî çel avayek wenî bi erdê re qenaeta xwaz dibêjim bi erdê re dûz bûbûn û ji sedî pêncî û tiştek jî avayek hebûn ew jî zerar dîbûn û însan nikanîbû tê bimana yanî belkî ji sedî pênc kêm zêde avayê sağlam li Adîyamanê mabû û rastî Adîyaman xerab bû wê çawa bibe wê bibe pêşa roja wê ez nizanim lê em çûn li wê derê xelk perîşan e kes tune yê çiya yek û nêvî nêviyê Adîyamanê êk manin Adîyaman terk kiribû û tu xebatek wenî ber bi çav organîzasyonek li hev kirî Tek Yusuf yani wana jî kerem ke dengê te we qutbû dîsa hat fermo berdewam bike deng baş e anka yani vana jî xuyanî bû gelekî bêhazirî bûn û halê xwe ramçû rastiya çara bû heya wê rêjî xelkê digot tu kes bi ser me nehatiye û ne dewlet û ne dezgehê sivîl û tu xelk bi serê xwe çara serê xwe neriye di wê derê de tiştêk çavderiyek me ew mesela dezgehê xelaskirinê ê Emerîka û Çînê û dezgeha xêrxwaziya Berzanî û dewletek di dê dijî me li Adîyamanê dîtin lê ew jî xelkê digot ev koordinasyonek vanêk xerîb bû û ê Tirkiye digot bi hev re kêm in ji ber vî hawî xebat gelekî dereng dikeve kêm dimîne yanî li wê derê însan li Adîyamanê ez bawerim tenê xwarin û vexwarin hebû em çûn mesela dezgehê sivîl hinek şexsiyet filan me ziyaret kirin xwarin filan hebû ez bawerim ew jî ji Diyarbekir ji Mêrdîn ve ji welat va ji bo Adîyaman nêzik bû û ji bo belkî nizanim hîn nêzik bû ji her derê û Adîyaman ewilî ji bo di raya giştî de ewilî qala wê zêde nebû herkes li wê derê hebû lê wenî bê serûber bû ihtiyaca însenî herî pir av tunebû elektrîk tunebû lewabo tuwalet tunebû însan bilhesa pîrek ji bo ihtiyacê xwe derbas kir mesela ez çûm tek tûk di nav bajêr de petrol hebûn îstasyonê petrolê hebû ez çûm yanî bi rastî karesetek xerab bû du lewabê wê hebû tuwaletê wê hebû yeka pîreka bû yeka zilama bû wenî di sirayê de bûn halekî gelekî xerab bû yanî Adîyaman bi vî hawî ne Adîyamana berê ye û Adîyaman gelekî gêşiya ye di wir em çûn Gölbaşî em çûn Pazarcıqê Gölbaşî û Pazarcık jî rewşa wê ji Adîyamanê ne ferqlî bû yanî digotin Gölbaşî ji mara wê dora çel hezarî bû yanî ew jî bîna li ser niga hindik mabûn însan lê kêm bûn însan gelekî bêhêvî û perîşan bûn me sewal kir mesela li çîkê got malbatek çend heblev top bûbû destê wan di wenî tasik û bilxura a rijî em dibên yanî dixwarin ez çûm ez bi kurmancî wan re peyvîm wa kêfa wan hat
yani gotuji kurmancı mı go erim duruma revşa pazarcığı günde wan misawar kır bu pazarcığı tübini em geleki perişanın insan geleki ben kavladayı into alikari o ahlasiye nati pazarcığı Kek Yusuf dengete kutbu. Dve noktayı da Kek Yusuf az hama birad cihet tümayi bira Kek Hasan bidomine. Kek Hasan cenab-ı te Kek Yusuf gudari kir. kerem Dve nokta ku Kek Yusuf nifçe işti em te gudari bikin tu çavderiyen ve veki raporek şi peşkeş kir bu seali. Ama دوی نقطه کو کک یوسف نیفچه هیشت تو بردوام بکه فرمو کک حسن باشه کک سیراج سپاس دکم جاره از سرخوشی دادم تمام مروی می کو جیانا خو دوی زری داون دا کرن ایشو علما وان اسپار دکم و یکو بریندارن نگه گزو بگیشن ساعتا خو کک سیراج yani zelzelê ke wiha erdcihêjê ke wiha bi rastî ji xwe ciyana xwe da nedîbûn. Yani çawan sê erdhêj ez rastî hatim. Yek jî em biçûk bûn, 12 salî bûn ya Bingolê em jiyayî binêgoyê me bûn yani 40 kilometre dûrê me bûn. A di duan 1975 da li cê da em jiyayî. و 2020 دا یا الازغه جیای از جیام yani. Ama evi erdhêjê bi rastî şîdet tawi û dirêjbûniya wî yani ew dema ku dirêj ajot demekî dirêj ajot xuya kir ku birînekê pir kûr e xuya kir ku li kê derê bûye ew ê bi erdê ve dûst kiriye. Rastî çar û bîstê şevê bûn em cî de ji xwe şiyar bûy ez telefonê girtim li Elezê geriyam nas hebûn min got lê bû ev sivîrî ce merkeza evê ye ez ê texmîn kirim ji xwe me avê derve em derve ne televizyon tune ye neyse min telefonê li wê kir ew ciwamêr li mal bûn temaşe dikat televizyonê got li me ra şêbûye piştêke got me ra şêbûye me got ji xwe qediya li wê ciyek zînema nabera saet û nîv arê da çû me ewa mêze kir ku ne tenê me raşe pey derpey bêlû bû ku de 11 bajarê Bakurê Kurdistanê û Sûriyê û Rojava Kurdistanê û Tirkiyê van bajaran hemî kiriye binê tesîra xwe. Îcarê du rojê ewil ji xwe xuya kir ku dewlet jî felc bûye tu ciyek negîştiye pê em temaşe dikî televîzyona û însanê ku marovê ku dibinê wan enkazan da dibinê wan xweliyê da maye jiyana xwe pirê wan di wî du rojî da henda kir. Wek cenabê Kek Yusuf zî diyar kir ku em her sî rêxistin endamê wan berpirsê wan roja di duan em hatî berev em peyivî me got çi bikî hewceyê hani destê me da ekîbê me evê tune ne ku milletê ji binê însanan ji binê wê enkazê derxe ama em van bajaran bidî ber xwe biçî ziyaret bikî bi çavê xwe bibînî û tiştê ku me dît em raya giştîra parve bikî carê ewil viya ji destê me tiştêke bê û em bikaribî qasî ku em xwe bigîşînin wan qasî ku quweta me bigirê em ji wan re alîkar bibî. Me dest pê kir ewan her du qala Semsûrê kir em ji dû wî çûyî tiştê ku dire Semsûrê me dî Kek Yusuf hindekî dibêje tu de qasî wî fam bike bi erdê ve dûz bûye û ji xwe însan nemane yani
نیوی انسان الوی اکو خلاص بونه چونکی سرمایه ساره اون درمن کارم ببینن هر چی کو انقاذاندان مرف مانه اولوینه بيجي مخازن جنازه خو درخن ايكو تدا دجين بيجيشن بي وي خلاص بكن ويكو بيجي ومدكتنين كارو شجي كدني اون وكدن نيوي سمسوري بردانه ترك كرنه ما برا في دوسيروجي تك حسن تي صعوبات اخو ام دومين دبينا بينه از تشتك تخازم برسم ولا هر سيالي ونشون بيسك بريك يوسف كو معديا ماني ناس نكر لگوری آمارن آفات 39,672 کس دبی مری گلو اب حجمارا فرمیا راست کو گلک آلی دورالی دبی جنا اب حجمارا دو قاطه زیاده تر انسان دبی ارتحجی دمرنت و دوی چافدارین و تشتیون بی انسانار دبی ایون قالوا او حجمارين كو وك فرميتين ديار كرن راسته عن كيكو bize Samsun, Gölbaşı, Pazarcık, Elbistan, Maraş, Antep, Ruha, İslahiye, Kırıkhan, Nurdağı, Hatay. Dve heremeda 13 milyonu niv insan dijib. Eku rast be arde ve duz buwe. دو باجار Adıyaman و Hatay و Pazarcık, Elbistan, Gölbaşı edvi heremeda tene 4 milyon insan diji. Du lekolin ez rast hatım yekji rapora tusi adı biji heftir 2000 em dise egudki ku hatine bin ankazı da jiyanak dest hunda kırne یک پروفسورek istatistik ki gorivan خرابونیا بینان خانیان هجمارek derdikha dibêjî 182,000 fakat ez dibêjim û ev hevalê ku em bi hev re çûyî heyeta me tiştê ku me dî bi çavê xwe divan çar du bajar û bilhesa çar navçan da كيك سيراج تاني إصلاحية دا مرفق جمارا قو 40,000 نفوس 20,000 مرفق جيانا وداز دانه تانيك إصلاحية باور بكي از بجم جسد هشتي و 2,000 او بروفيسوري كي قوتي بياني زمان جويز جورتره كيمترنا جوي جورتره چونكي وك Adıyaman'ı ne Hatay jidi بعرضي بدوز بوه نتني Hatay از دوام كم پشتي Gülbaşı emçuy Pazarcığı Pazarcık vaha, pazarcık vala bu. Hani bir şey ya, navçı ki vala, ıssız ciyek. İyi ku manezi, şu kadane beji gundi deru dore ku khra ne bu ne, kavme manlıve bu ne. Gundi ku khra bu ne, mesela ardı ve düz bu yek ne çuvelve. Kalan gundi kırınlıve, navi bu gundi danme, nacar diye gundi ke, dusa düşes nüfusayı, dusa du pencek kes jiyana konda kırıyor. Pazarcık haleviye var. Em jüveçü Maraş vek Adıyaman'ı u Hatay'ı xrab ne bubun. Li ama iştara bejim zarareki mazın dibun. Gelik insan dibine enkazana mabun. Ama xuyabun ku bajar lciye xoye. İntibay ki eva dame. Ama lduvi, nur davi. Ev navçik be ardı ve düz buhe. Piştvi emçü entabı meheni ciddi entabzi bina Diyarbakır'a zararek diye ama zarareki vahamazın tine gori ebjim yani zarareki vahamazın çaman gori Semsuri ve Hatay gori beji Pazarcık ve Gölbaşı emjüve derketi çü islahiye 40,000 nüfus saybun lüve cuameri kumenast kırınvan kala 20,000 marbi tenek bu islahiye gotun kujiyana hodastane Kırıkhan vaha, uşkuyum gavama koy gişt Hatay yani ez çibêjim nayê gotin heqeten jî nayê gotin tu bînêk bê darvetinê sankî ew bombayekî ew atom avetine ser Hiroşima'yê tavetiye ser wî emî xirabûye ji xwe Hataya kem em me xwe negîştwan wî em nikarin xwe bigîşînin wê Hataya berê ku ava bûye ew erdê ve dûz bûye
وان أبي دنيجي وا أنتو بيجي أمانة تشتكي مدي مرويكو جيانا خدس دانه مدي بريندانا مدي تقو نايبوت أما ملاش قبونا دولة جدي كيك سيراج از دو بيبي كيك ابزي بيجم ملاش قبونا دولة جدي شو دو سيرو دو روجي سيروجي أول نا حكومات نا دولات نا اف بي جي أفاد نا يكو بر بسبورن كاربن مروانج ابي درخل تنين البياسي هدي هاتن طبيعي حياة هاتن جناب دولتي ي كردستان باشور اشتراك بيجم يا برزاني وقفة برزاني وي دولت الدنيا هاتن جيشتن بي طبيعي حياة هاتن جيشتن بي شوي اي كودجيان احداث دابون تشوفون قديابون ايكو ما بون جيت تاكو درت خدمه فيا قاموي بتشكي بتكن يعني بتشكي بيجي او انفعال قاموي تخازن هني نرمكب تراجع اول بكتانا بي تراجع اول بهر هواي بالتمام فرومي خوبتو بكتانا بي بلكي يعني دي سازي ابي فلاكتي تنكر مو باش ببيني او ايكو دستي خوش جيانا خوش دست دانه تو نكر مو باش ببيني اما افتشتكو بني دابونغاني بون بلكي تجوان هزماري كي هنيك زياده كارمانا خلاص برانا كيك سيراج كيك حسن أنا بتربي دومينين على هم مزكن كيك وحيد دنقطة جنابته نيفتشي اشتي برا كيك وحيد بدومينه كيك وحيد ما كيك حسن جي قداري كير بريوي كيك يوسف جي هن تعدرين خواقو جناب تایید بویری ده چه بیجه مثلا ایدای که بود گوتن اشته دزگاه خیرخوازیم برزانی دو روژا او اکیباوان لعالی سمسوری عالی او نیشتنه دست بخواته بکن گلو وقتا اون لور بون بگل رون دو پیوین و دبیواری ده تشتک دهات گوتن ده چاپمنیه ده گوتن دو روژا نیشتنه او اکیبا جبوی هوارا برای خواهاتبون نتنه او ایدن آجی نیشتنه که دست بخواته بکن تشتکی ور هبو او تشتکو جرابه تدی يعني تشكي فيش شيء أم دولتي بدرخينم يعني نها دولتاك حكومتاك نها هي دولتاك خراكر لي تشتكي أفاكر جاكم خرابتر يعني ام بيجنكي بري سيستمات دولت بوني هبو يعني بروخرات يشيفوا هر دمشاندن دكتون وقتا ارتهجك شيبه و ام بيجنكي دساعتات دياده وین کمبونه چه و آچاراده پنجاده هشتاده دهاده هنتش چه بدن لدوی ارتهجه ده مدیکی تو سیستمک وان تو پروگرامک وان پروژک وان تونه یعنی ام بیجن که ام دولت هری پیشی لدیار بکر چو سرکابلا لی وقتا که دولت تبدین مثلا ام بيجي كي ارتيجي وقالك تشتا قريداي افاتي كربو لي ينك د افاتي دخبتي نفس بوري بيشابه يعني دولتا ده يعني يارجي دهن إشادة ام باكوري كردستان ده بتركي ده بيجي بانقاماتيك مبوري يعني وانين كوي كابل راكن آفات تو علاقه وانو و به خباته تو نبول دیار بکر ما تشته که چابدریا میکل دیار بکر دو چون سر ام بیجه که انقاذ ادمان انسان بخواه ام بیجه که بن انقاذ اده چه وان هبو وان بریندارین خواه یا جمریین خواه وان بخواه درد خست یعنی ام بیجه وانین که وی آلیکار بوانه او بخواه پیوستی وان با آلیکاریه بو لورا یعنی دولت
جبوك معاشك بدا وان كربو وقت معموري افاتي لبلي فلكتك مزن تشيبو او بخوان نظام بو لديار بكر اب في رنگ ديسا او معمورين افاتي هاتا سر كابلا روجا اولي روجا دو دياسيا لي باجارين دني پشتی روژا سسیا دولت بخوا حسیا که دوی پیوستیا گلبوان هیا او یعنی دوی هرن سرکاره خواه اویا چما دبیشم اف دولت نکار بو قابل خورا که نکار بو بچه سرچکا خواه جبو بیجی ام بیجن که ام نها بحثا ام دزگاه خرقوازی بارزانی دکن رین دانه اویا یعنی دولت عقلکی دولته یعنی باجارین یعنی باجاره که ارتحیش چه بویه 10 باجارین باکور کردستان و ترکیه نه جوانا 7 باجاره و ین کردانه او دولت ایدی بزانه بون یا بنظام بون روژا سیا چارا درکت صحی جبو که ام بیشن که کابلا را که او بریندار جبو کابلا درخه یا بزانه بون یا نظام بون 3 روژا 4 روژا در نکتر حاله او ام دزانن که هر کس دبه ساعت زیرین جبو ارتهجا 24 ساعت اولی دیسا ام بیشن که ین زیوی 48 ساعت ین دنه 72 ساعت جی پیوه یعنی ام بیشن که صدی پیجی اید بن کابلا دمینن دبرن لی دولت 72 ساعتا بزانه بون یان جی نظام بون لصحیح نبو اویا یعنی یادکه که دولت ملت خود چاوا دنیره یعنی چاوا ام بیشن که بوی هاوی دبیشه کی دبره برا ببره جبو بی هاوی جی ام بیشن که مثلا ین که هاتن یعنی ین خیرخوازی ین ناب دولتی پسپور هاتن گلکی وان در روژه 7-8 نهاته دفج کارین خود بردان çünkü devleta Türkiye yani ne bu alikariya millet ne dixwast em bejin ki alikariya milleti xwe bike wan dixwast em bejin propaganda bikin û hinek em bejin ki van pisporên ke kabil ara dikin ev ji vêya nerazîbûna xwe diyar kirin û terkî deverek bûn Dibê meselê de jî mesela hûn dibêjin 2 roja sekinandin belkî ve îro hinek ajansiya ji xebera guhdarî nekirin niha dewlet dibêje ki em têra xwe dikin dibên herkes ji welatê me derkeve yani ji Waqfa Xêrxwazî ya Barzanî li gotine hûn êdî ji welatê me derkevin yani alîkariya millet nekin ji bo vê jî yani di roja sekinandina wan bi min ecêb nayê Na de xelaskirina hemwelatiyan de tiştê li çapemeniyê meşopan gelek cara ew dewletên ku hatibûn hawara hemwelatiyên Kurda ê ciyê ku zelzele lê çêbûn hin welat hene ji bin kavila ji bin wê enkazê wexta hemwelatî derdixînin tam dikin rizgar bikin dibên ê afatê dibê îşê we xelas bû ê wexta derdixînin derve dibê me rizgar kiriye yani ew tiştên bi wî rengî jî çê dibe lê divê noxtê de dixwazim tişkî ji cenabê te bipirsim dûr ez ê biçim aliyê kek Yusuf niha û her sê cenabê we jî li Diyarbekirê dimîne xwasîkî min şopan yani divê erdhejê de Kurda sinavekî pir baş da
وبالتايبەتی جی دەستگەهێن دەموقراتیک دەستگەهێن سیڤیل پارتیên کوردستانی پارتیên ku muhalefetê rejimê ne ez kanim bêjim ku ji derve dîmena ku ji derve tê xwanê kirin yanî ji dewletê bêtir xwedî refleksek mezin bûn û di cî de koordînasyoneka ava kirin. Mesela ewa Diyarbekirê Şopan partiyên wan destgehên sivîl baroyan di cî de înisiyatîvê girtin destê xwe û çûn hawara hemwelatiyê xwe. Tê çawa bêje vê yekê kek wehîd çavderiyê te divîwarî de çawa ye? Em bêjin ki wek her sê jî li Diyarbekir jiya dijî me her sê jî ji alîkî de em bi xwe mexdûrên erdhejî bûn lê dîsa wek em bêjin ki em berpirsiyariya xwe me dizanibû roja duduya em civiyan me gotî divê ji bo vê erdhejê Kurd birînên xwe bi xwe bipêçin. Bi vê biryarê ne bes em partiyên Kurdistanê bi vê biryarê saziyên sivîl ê li Kurdistanê jî hereket kirin û rast jî kirin. Zanibûn ki dewlet wexta alîkariyê jî dike du bendiyê dixe nav alîkariyê navgel de. Mesela em bêjin ki em çûn îslahayê Haltanlê li vê dira vekirî millet digotin ki li vê dira ji bo ke em Kurdin dewlet alîkariyê nademe. Alîkariyê hatiye vê navçê lê di nav navçê de jî du bendîtiyê dike. Çünkü lewra em bêjin ki yên alîkariyê belav dikin ne li meselê însanî nanêrin. Dîsa li vê dira jî du bendîtiyê dikin. Me bi vêya zanibû û me got ki divê em bi xwe birînê xwe derman bikin. Îja saziyên sivîl ê Diyarbekir ê em bêjin ki Kurdistanê yên muxalîf tevde dibe baweriyê de bûn û alîkariyên xwe xwestin bi xwe bigihînin milletê xwe. Lê yanî wan bi wî havî bû lê dewlet ji bo ke em bêjin ki rê li wan bigire her çi ji destê wî hat dike. Em bêjin ki di dinyayê de wexta em bêjin ki afatek bê yani felaketek bê yani tiştekî xwezayî bê saziyên sivîl û yên dewletê tevde bi hevdûrê dixebitin. Lê Tirkiye tişkî ecêb kir got ki saziyê sivîl nikarin bixebitin. Tevde gerek dibin sîvana afatê de bixebitin. û afatê kek wehîd nikanin bixebitin nikanin alîkarî jî bela bikin ne wer yani nikarin alîkarî top bikin nikarin alîkarî belav bikin û yani tabii di hin ciya de wek di hin ciya de nika ew bi xwe nikaribûn em bêjin ki bigêjin her cî bi zanebûn ya jî wek siyaset rêdan em bêjin ki li Semsûrê li Meletiya hinek rêdan ke saziyê sivîl jî bixebitin. Ew jî hebû. Lê belê li deverên dinê yani nexwestin tu kes têkev em bêjin ki sehayê jî. باش kek wehîd wayê mîvanê me yê din cî hat anka dest kek Ehmed tu bi xêr hatiyî dengê te kek Ehmed mixabe ez bi rê hatim ez nuhgî haştim ez Semsûrê ji serê golê ji wir bi rê ketim nuhgî haştim cê ez karim
پەیوەندیا بەردینم ببرن mêvan tekinandin û him mazûban û him kesên me godarî dikin min sekinan bibirin elwe godarî dikim نا کەکە ئەحمەد تو بخێراتی توژی کارێکی خەباتێکی هێژا دکە و بەهاتناتە ئەم کێفخۆش بوون کەک ئەحمەد ئەمام تە دەست پێ بکن ئەم زانن جەنابێت تە لە گەلێک باژارێن و ئەتەژ لێ چێبوویە تو لوا دەرنادگەرە ئەم دخوازن هەما چاودەریên te çi dît çi jiya û em zanin bi rojayî tu ranakeve em te gudarî bikin kek hebe ana serê zelzelê ez pê hesiyam el Amedê xwe el Amedê bûm tesadîfî el Amedê bûm ji bo mesela Hefsa Amedê pênc numara zatim ji bo bernama çapemaniya Fransa û radyo televizyonê Fransa wir pê hesiyam yani ê xeber da Ewropa ez bûm ewlî lê wan nekarekî çîkiyanî wezîfa ke ev bû 11-12 roj li herêma zelzelê ji Elbîstanê bigire heya Dîlokê ji wir heya Antioş Antakya mixwest ez derbasî bin xetê jî bibim lê mixabin nehiştin ez karim vê bivêjim wexta em gihiştin yani roja ewlî piştî 17-18 saeta bi zorê ez gihiştim ciyê zelzele lê çêbûye Bakurê Kurdistanê yani ew xeta mere ji meletiya bigire heya Dîlokê her du sê rojê ewlî ji me pêvtir kesek li kolana tune bû medya Fransawî lê piştî çend rojê din û pêv cî xuya bû ana mere karî were bivêjî yanî wexta me jor di dest pêkirê ji hêla Bakur de berf digihan çogiya mere wê ji wer bivêjim xanî hilşiyanin bi ser xerkê de mere nikar xweşkî di kuçarê bigere du sê rojê ewlî ne alîkarî û ne tu kesek berpirsyar hebûn li kolana piştî wê cî xuya bû lê xerkê ewlî di nav xwe de alî hevkirin cîranan alî hevkirin meytê hev du derxistin ve şartin yani cî ez ê bivêjim ji wer bivêjim çawa jî derbas bû xwarin ve xwarin ji xwe nema bû heta wextekê em çî bûn fikirî pênc roja em di makînê diman yani ji bo em xwe germ jî bikin makîne dixebitand ji ber ciyakê em lê bima tune bû ciyakî me karîva xwarine germ bixwara tune bû tiştê biîve em bê gûzin tiştê were me xwar birbû me bi wê de bakir lê wexta me xelk dît û pêv pere ji holê rabû bû kesekî tiştek nedifrot gelekî wanî alî hevdû dikirin ez karim wê vêjim kesek li hêviya kesê serdest nemabûn tu baweriya yani çîka wan jî zêde tune bû cîne henin mere nikar di nav re derbas bive hingî xanî hilşiyanin gelek kolan hatine girtin çar pênc roja ewlî medya Tirk newerî bû derketin kuça ana jî newêrin berge yani xelk li hember wan ecêb tişebûyê diğeyîdin dibe heya navûn li ku bû heta cî henek bi me kirin goma ême nehatin hûn ji ku derketin lê ê her zor pir dibêjin du rojê ewlî kesek tune bû kesek yani wer tê gotin ki geleka vajmer got dibêjin me ne kesek dît ne kesek hat ceme ne kesekî tu alî me kirin ji xwe werxuyayî jî yanî me mesela konê afa dê wan ji wer bivêjim roja sisiya û çara pêv me hêdî dîtin tu alîkarî tune bû xelkê nav hev de çî dikir çî kê heba bergê du sê derbajî erd hijandin çêbû bû kes newerî bû di malê xwe kevin herin bixwaze perê xwe bigirib derkê de herin
بخوازە هەرن خواردنێوان هەبێ خواردنا بینن قەت وانە کەسکی نکاری بەرکە هات سەرێوان تەخیانی زەرزەلا عولی di şeşê mehê de saet di 4 û 17 deqat çêbû a du da di 4 û 26 deqat çêbû a yekemîn a zeytûnê pazar jî hêla wire a du da hêla Nûrdağı 9 deqe şpêre a di jî a roja piştî wê saet 1 û 24 nîro jî de a Elbîstanê vana her siyajî ew xet ecêb xera kiriye yani werê car peyvekme heyî dibêje kevir li ser kevira nemayî mehel ne henin giş hilşiyayê wexta mere di nav dehere ciyê xera bûye îde piştî roja çara û pênca û pêve mere nikare ji bîna miriya derbas bibe heta ev du rojê vê taliyeyê vanê dixebitin dibêjin vanê pisporê êk û karibê însana xelas bikin dibêjin yani îde meyt bi saxî derna yani wek yek dernakeve ya nik derdikeve ya dest derdikeve ya serî tuneyê yani bi vî hawî derdikevin îde îde derman dikin mesela zê yekê ji wer bivêjim îro ez pazar jirê bû li xanyakî Qoziyê 5 qat hilşiyayê 12 kes têde bûye kesek tenê hatiye xelas kirin ew jî 2 saetê ewlî cîrana xelas kiriye piştî wê piştî 2 roja û pêve hatinin sûn dixwin dibêje gazî dikirin mesaj dişandin em dibin kevira dmanin me xelas bikin mixabin meytê wan derketin piştî 2 roja û pêve hatin û dest pê kirin bi kepça bi makîna dikolin wek yanî mere xanyakî xera bike û alavê ji xirbe derdikeve derxi bavêje bi wî hawînin hêla din çîkek tuneyê yani mere bê organîzasyonek ne di nav alîkariyê de ne di nav lehevkirinê û pişta hevdû bigirin ji hêla hêzên serdest tuneyê yani ana pirahî Bakurê Kurdistanê pirê wan kesê wanî ji derve alî wan dikin alîkariyê ji wan dişînin mesela zê tişkî din ji wer bêjim keçikek Kurd nizam têla mişkûpê de kirbû ji Parîsê li me geriya navê wê Aryayê behsê xwe ji Elbîstanê Guapo me 200,000 euro dayı hep me sed ji mervê xwe rişand ê Elbîstanê sedê din mayî gotiye ji mer îde bes neşîne ji pazar ji xêr bişîne yani Kurd digerin alî yani bi çi hawî destê xwe dirêjî ê xwe bikin vaya jêrek ev kê xweş e lê zivistanê bîska din ji pazar yani 3 saet berê ji çîkê pazar ji o serê golê Gölbaşê tir dibêje hêla Semsûrê ez 3 saet berê li wir bûm nava rojê de qeşa nehilya pirê Kurdê me dibêjin miriyê me ne zelzelê ew kuştin sermê ew kuştin kesek nehatin alî nekirin hew cîrana alî hev kirin merva alî hev kirin me kîk vanê ji nav xirba derketinê me dît dibêjin mervê me nasê me cîranê me em xelas kirinin telefonê bêrîka van telefonê desta gelek ji wê ya fêde dînin çî dikin bûye kesek narin malê xwe bîskan jî min got pirê însana îj de derdikevin ê karibe derkevin ji dervî bajêr dadikevin ji dervî bajêr ra du da ku ez gihaştim herema Maraşê yani xuya bû yekî hal û wextî pir xweş bû wek mere bê qadro
کنجێوی چیک لە هەف شۆربەت دەستی وی دەبوو کر و نەکرگۆی لە تێ شۆربێ بەخۆ مگۆ ناهون زەرزەنێن پاراوەیە رابوو گریا خواویت مێزامە مگۆش بۆ چ تو دگری گۆ بنەڕە هەقوس حال و وەختێمە هەق خۆش بوو ئەزی وەک قادر و هاتنامە پر باش بوو ئانا ئەز مەجبوری تاسێک شۆربەی کوچێ مام ئەم چون جێ چیکێژی جێ زێتە زەرزەلا کوەرێ چێ بوویە نە عەرد هژیایی تەنێ جی عەرد پلقیە جی عەرد تەقیایە یعنی مەسەن بێژن تەپەهان هەیە گوندێکی لە هێلا ئەنتیۆش ئەنتیاکەیە لەوی گوندی وەک کانیۆنێکێ چێ بوویە لات فرەبووناوێ زێدەی 5-6 مەترەیە کووربووناوێ 30-40 مەترە هەیە دناو زەیتونەدا چێ بوویە ئۆ درێژبووناوێ 4-5 مەترە زێدەتر هەیە دەیژا تاتێ مەزن هەر تاتێک ji 3-4 kamyona meztir teqandiye yani tişkî were çêbûyê rê viyadûk qelişînin rojê ewlî rê dihat girtin bergê tiştek nikarî bû derbaşî biva rê birîn dawiye qeynax kirin çî kirin pev zelli xandin ana riya verikin yani çî tuneye li hêviya vê zelzelê bû ne li hêviya vê zelzelê bû ez qet nizanim lê ez tişkî zanim du sê rojê ewlî tiştek nekirin ana jî li hev nakin yani pirê wê li hev nakin mesela em bivêjin ev kesê xêrxwaziyê tê ji bo alîkariyê tê wanî de diqewirîne eşkere ji wan divê derkevin eşkere yani sera esker hat ji mir got vana ji vir bivi hûn bi ku dibibin doktorun ji Belçika hatine ji Flamanin em bê ji Hollanda hatinin ji Almanya hatinin yani ana hêdî kesê çîkê naxwazin ji niha wa de jî ev çend royê haya min jî yani min dîtî de leşker dest didin ser ciya texmîna mezin ji niha wa de jî em ê bi xwe nikaribin herin hêla kampa îro jî du sê jiyan qewrandin naxwazin dibe em nahêlin hûn ne kamera bixebitînin ne bipeyvin bi wan re ne çî bikin hewmayî mere her hêla kuçal wan tenê bivîne çî bikin hêla din xelk feqîrin yani tişkî wan tuneyê bifikirin komek zarokê mere hebe di rakê de gelek avaş mir got di rakê de yani qederê 10 deqa dem bêje him karê xwe wan dakirinin him malê xwe wan dakirinin him perê wanî di mal de heyî wan dakirinin çû nikar vegerin li kuça mane tişkî din heye fermo devam yani muxwese şîkê bivêjim ji niha wa de çend rê din heye yani ê bê alîkarî ê sivîl nahêlin qebûl nakin dibêjî île hûn ê di riya me derbas bibin misada nadin mesela me xwestem derbasî bin xetê bibin Rojavayê Kurdistanê bibin qebûl nekir ama ji hêla din de kesê bi leşkerê re dixebit kesê bi cîhadiya re dixebitin rehet de herûtê xelkê jî wekî dijî xwar dibû tê tînin ama çawa dibû tînin dibin ciyakî wir rê wan didi çi dixwaze rê wan bide weya dikin va ne rojnamevantî ne tiştekî tu çikek wê tuneyê hew mersela propagandayî çi merê karibe rê wan bide yani ew dixwaze weya dixwasî ku ez cenabê te fêr bûm dewlet li wir di sinifê de mayî ku dewletekî dagirker e zatî merî ji wê dewletê pir tişnav lê erkê xwe bingehîn jî bi cînanî ye
و آخفتنا تشتی کو مدرخست ملت ما آلیکاریا هبو دکرنه گلو وقتا دوی گرات ده تو راستی اوی بو خیرخوازین برزانی بوی آلیکاریه چی بون رزدار نیست چیروان برزانی دور بود تو راستی وان هات دوی اوی ده دوی گرات نا ام راستی هفنه هات لی پیوندیم بتلفونه كاك موسى احمد بارزاني سروكي وقفا خير خوازي بارزاني هي از بوير بيم چندربا وقتا سروك نچيروان هات نامه و نديد ام نه از نلوه هرمه بو و راستی جي از نچوم جبو چيكي يعني كاري وان جودايه ام جودا بو من نخواست او دچي يعني درومك زحمتي بمينه يعني ام تشيكي تشيكي خر حد بيجم يعني دستوان صعبه خبات خوش كرن هم لباكري كردستان قوتك هر يكمين هاتن وهم لروجاواي كردستان عالي قال مكر جبروي هاوي تاليا جي قاسي في تاليا سبي حسيام از بكك مصار نبي مسويچيكي ورخوي قاسي سبي حسيام جوان رغوتي ام سباستك اور خيرا خو اذا فغرنو ناسما اما هاتن تيمه ما هاتن جيزم سامسوني هاتي از ويا وربي حسيام لرو ام لهفد راسنا هاتن يعني وقتا جي ازيبوم او نليبو جي ام چونه اذا هون الوربو والحاصل ريام بس هبنك ادجي كارما جودا مو نخصص تو تشتك به خطريا به سركاري وان كاركي پر خوش دكرن خلق پر جوان كيف خوشن يعني انا مثلا الوقت مرشه قالك دبيجي اچبو هاتن هلا مثلا تو دبیجی دارگرکر سنف ما از بخوایان گلود سنف ما جقازی کرن يعني نزي خو بهتر علی کاریه دکن و آوره خویایه مثلا ببیجن کرد علوی چپ پروان سوندخو دبی هفت روز ده من نکس دید نتو علی کاری دید گلو کاش قاضی دکن آنجی چیکله هلا دنجی خلق فقیره مجبور کی جان علی کاری جیبه و دبی قبول جیبه که یعنی و تو چیکا مره تو نیه یعنی بنرن بیسکادن امجه چیکه هات سمسوره هات پشتی نیرو هر در قشا گردی برفهی هر در قشا گردی کمک زاروکه مره هبه و چر ببه فرانس زالور نخوش خانک سارا وکرنن نو هفتاک بره وکرن هفتاکش چه نبو پیشه شو چه بو ام چون ورجی یعنی ملت کیوانی کی دسته خود درج وان بکه خلق دعا دک جوار اسکار مواره بجن پرسه و هبه از گودار که احمد امی وگر نالیته که یوسف امشته دست بی بکن نه دست بی که مگو 3 سال ev devleta bi şekilekî welatê me dagir kiriye destanî ser her tiştê me baca ji me top dikin wexta tê zulmê li me dikin lê felaketek kerasetek bi serê me were erkê xwe bi cî naynin gava dikek Ehmed ew ê got min xwest ew vebe sohbet vebe بقناعتا من دولت gelek tişta bi zanayî dike yani her çuqasem bibêjin jî ev her ji karê wan jî hat demokratiya Kurdistanê keke siraj hew ez tişkî bibêjim ji bo keke Yusuf jî weya dom bikin binerin çadira vedikin ana konteyner tînin cê serê xwe bişon serşok و جی هرن توالت تونهی gelek spas kek Ehmed boya agahdariyete niha divir de rewşek derket ortê qenaeta me sîstema dewleta dagirkeriya 100 salî bi vê kerasetê têk çû
ادی جوه ساعته شونده بیسکبری مگون نموناوی مدی ل دیاربکری دزگین سیویل پارتین سیاسی دست نشان کرن کو اثبات کرن او کانن باجاری خو بریبه ببن و اف یکب قناعتا من نمونا کی باشه نها اون سه آلی کیک یوسف اون چون و دجیده روشا گلدی اون دخبتن نها ve ev şunda yani peyvistiya ev biçe heye yani ya gel biçe heye dve un çıbıkın vek aliyen siyasi un ji gel çı dixwazin hun dve em we gudarî bikin yani hun dibên dve ev şunda nexşeriya we çi be yani anka em dişopînin gelek ciya hun digerin devlet qedexe dike hûn nikanin alîkariyê bikin hûn nikanin bixwe alîkarî bela bikin lê em ew de dibînin gelek ciya jî millet bê awa dewletê diçe hawara birayê xwe xuşkê xwe na alîkarî jî bela dike lê divê êdî li Bakurê Kurdistanê û li êdî divê Kurd vegerin ser xwe bibêjin ku ev dewlet 3 salê welatê me ji destê me girtiye û 3 salê em dibin nîrê wan de dijîn lê êdî divê em li ser axa xwe xwe îdare bikin. Tê çi bêjî Kek Yusuf? Malata avabe ez dixwazim du sê noxteyê ciyek ez lê mayî bûm ez bivêjim ozê werim ser pirsate. Tamam. Yani li pazarcığı min sewal kir rewşa gunda wan gotin gund ji sedî heftê heştê xaniyê kevnin û gelek gund jî riya wan tuneyê kes negihaştî wan ji sedî heftê heştê xanî xerab bûnin. Migo ev sedî heftê heştê ji mara însên yani di binîdmanin mirinin yani got tekriben kêm zêde hadê birahinekî xwe xelas kiribe ji marek zêdeyê û got gelek gund rê girtînin hîn kesî xwe negihandinê. Îja ez werim ser alîkariyê bi rastî xelkê Kurd li bajarê Kurdistanê hem di pêşiya siyasetê de bû hem di pêşiya dezgehê sivîl û rêxistinê sivîl jî de bû. Xelkê herkes ji hêla xwe bi rastî bi hîsê netewî fedekariyak mezin berî rêxistinê sivîl û siyaset herin wa derna xelkê xwe organîze kirin xort û ciwana û ê xwe bexş ew berê çûbûn şevekê mabûn hatibûn merwan godarî kiribûn bi rastî fedekariyak mezin kirin û xelkê Kurd ev xwedî derketin. Ha têbê têrê kir neha şerd û derfetê wê ev bû. Adinê ew pîreka pazarcığı yani de got ki ji bo dewleta me tuneyî em qusanayî perîşanin got ji bo em Kurdin xwedê em Kurd çêkirinin got lêla Tirka li wan miqateyê got lê li Kurda na tu alîkariya me nake û em perîşanin. Yani însanê Kurd pîrekek dayîkek 6 salî ye wexta ku vêya dibêje divêk li Bakurê Kurdistanê êk siyasetê dikin rêxistin bin grûp bin şex bin divê bifikire. Yani em îde divê wek terefekî Kurd Kurdistanî di me bûyerek bûye ji me re bivin tercübe em kanin çi bikin em bêcem hevde wek pişt berî 12 Eylûlê em zaten îdeolojîk nafikirin lê divê ku em xwe bihêz bikin quwetekê çê bikin em temsîliyetek xeta netewî terefê Kurdistanî em çê bikin û xwe bihêz bikin û kerasatê wenî wexta ku çê bibe jî em kanibin alîkariyê bikin yani. Yani bi rastî em qelşin em xwe zanin em îşê me zehmet e lê îde mesela Tirkiye cîtiyê û dewleta me ye yani wek wê dayîka Kurd
دبێگە ئەم دەرسێژێ بستینە ئەم کوردن وڵاتێ me navê Kurdistanê dibêge em jî wek rêxistin partî siyaset em tamam em bi slogana zêde tûj navêjin lê em kanin bin xeta netewî biparêzin em wek milletê din heqê me heye em jî mafê me yê dewletbûnê li ser axa xwe îdarekirinê hebe ji bo vêya em bixebitin û fedakariyê bikin û bêcem hevde û em xwe bi rêxistin û bi hêz bikin zane yan ana dewleta dagirkere yanî de dîrokê tu nere çi anî serê Kurda nerîna wanî ji bo Kurda çi ye em vêya giştik zanin û wê dayîkê de yanî em siyasetçî divê îde em li xwe vegerin ha jî îja ji niha pêve dibê em Kurd bi rastî em kanin çer bikin yanî deh ravay 15 roj derbas bûn ev alîkarî wê kêm bivin û her kesê bela bivin ew ê tenê bivînin ew xelkê mexdûr bûn û li kuça manin û gotin yanî bi rastî jî perîşan in ji dervenin sar e cê lê bimîne tune yanî ihtiyaca tuwaletê bîle sıkıntiyak mezin bû yanî ez tişkî bibêjim li Hetayê destmêja min teng bû min jî sewal kir min got yaw tiştekî wal min nerî wer orta her du ereba got ihtiyaca xwe derbas bike zane yanî xelkê perîşan bibin ev alîkarî û xwarin û însan wextak bela bive wek miriyê serî wî li qebrê keve wê hîniv rûn û perîşan bibe ha ji niha pêv em kanî çi bikin em wek Kurd dibêjin bi xelkê xwe re bi dezgehê xwesîwî re bi dîaspora re têkiliyê navnetewî re bi rastî em terefekî Kurd çê bikin hindik bi va însanê me yê mexdûr bûnin perîşan bûnin em nehêlin zêde perîşan bibin em kanibin vêya bikin bi alîkariyê yek ji derve yanî terefekî Kurd Kurdistanî em çê bikin an navê wê dibe platform navê wê dibe çi bi dezgehê sîwî re têkildar dibê em kanibin pêşkeşiya vêya bikin alîkariyê bikin rast e alîkarî ana tu eşya tu bive tê gotin yanî tu bixwaze bive yanî tu xwed xaşrêkekê bive her gundekî bi te nehesine û tiştekî dine lê nayêlin gerek tu teslîmî wan bike ew bi kanala dewletê û dezgehê dewletê gerek ew alîkarina bela bive û zaten dezgehê dewletê û dewlet va di sinifê maye xelkê wê derê jî bîle digotin yanî dewlet tune tu me xwe Kek Yusuf dixwazim bela cenabê we jî tê de hûn digerin niha diyarê dewlet astengî derdixe nahê lê ku dezgehên sivîl nahê lê partiyên siyasî nahê lê xêrxwazên ew ê alîkariya gelê xwe bike alîkariya millet bike bangek we tune ji millet re bira ev alîkarî were ji partiya re ya jî partî xwe birêxistin bikin em yanî rêya alîkarî girtinê û alîkarî belakirinê gelek heye yanî hûn divê ewî de bangek bikin bêjin alîkariya ji gel alîkariyê bixwazin gava dikek Ehmed got xwestina alîkarî bikin dibên li wî alî hewcedariya bişînin aliyê Maraşê alîkarî bişîn divê hûn jî nava welat sîstemekî wer bi dezgehên sivîl demokratîk re deynin bi însanar deynin alîkarî bira ji alî aborî destê wê dezgehê de kom bibe hûn kanin bi xwe biçin ciyê ku millet mexdûr e perîşan e gava dikek Ehmed got millet feqîr e rewşa wan pir û pir xerab e hûn tişkî wer nafikirin Kek Yusuf Kek Sîraj bi rastî jî yanî xuyayê dibêje ke em têkevin hundir lêgerînekê yanî ev însanê me ji niha pêve wê gelekî perîşan bibe yanî problem pir e mesela ez difikirim
basınê de qala bi hezara zarokê sêwî bêxwedî nasnamê wan tunenin tuzane tedî berê çend sal e dibêjin keçikê Dêrsimê ê wendayî dizanin yani çend salê din wê bivêje zarokê ê Erdhejê li Bakurê Kurdistanê ê wendayî yani dibêjin lazım e em rêxistin partî grûp dezgehê sivîl Kurdî em li ferqa hev nenerin ev kareseta hatiyê serê xelkê me em bi hev re bi fedekarî bi bawerî em çişna bikin nehêlin zêde pêşe wek cenabê te jî got ev alîkariyek bê mere bang dike li diaspora Kurd li Kurdistanê li her çarperçê Kurdistanê bi taybetî li Bakurê Kurdistanê û diaspora însanê li Ewropa ji bo alîkariyê divê dezgehekî baweriyê çê bikin em kanibin çê bikin divê ev dezgehê sivîl be yanî bi me ji partiyê siyasî bêtir dezgehekî sivîlî bi bawerî xelk baweriyê pê bîne bi kanala wê ew pere bê û mere vay partiyê siyasî û dezgehê sivîlî li Kurdistanê rêxistinê sivîl bi hev re riyakê bivînin alîkariyê bidin û herin bi êşa xelkê xwe re bi wan re bin û bi wan re parvekin û Kek Yusuf cenabê te evê got niha li Ewropa li diasporayê gelek kes alîkarî top dikin gelek dezgeh hene lê ev dezgehana ev kesên ku alîkarî top dikin ew qurumên dina hewcedariya wan li nigê welatê ye niha anka hûn li welat nigekî xurt nigekî saxlem ava bikin hûn bibin navnîşan hûn kanin bangek ji wan re bikin bêjin pêwîstiya me bi ev tiştî heye organîzasyonekî nava welat û derî welat kanî vî îşî bi hev re bimeşînin. Yani ez bawerim ev mehersê û hinek rêxistinê dijî bi wan re jî mere îro sibê yani rûne vê merselê navxwe di münaqeşe bike ev alîkariyekê mere bangekê jî bike alîkariyekê ji Ewropa û ji welê çê bive ciyakî baweriyê xelkî de tedî bi rastî baweriya xelkê jî yani devletê jî tune û pir bi partiya jî tune rastiya me ev yani tu zane rêxistinê sivîlî û partî divê wek terefekî Kurdistanî em tev bigerin û baweriyê em bidin însanê mey Ewropa û însanê mey hal xweş ganibe alîkarî bikin alîkarî di derekê de kom bive û ev partî û rêxistin û dezgehê sivîl vî îşî organîze bikin banga me ame û ame her çiya jî ez bawerim hevalê dijî wê tevê bive ji temama partî û rêxistin û dezgehê Kurdistanê heye em bêncem ev de em vê karesetê bi hev re ganibin barê xelkê xwe û êş û elema wî hindik bijî em ganibin bi wan parvekin û sivik bikin divê vêya bikin. Baş Kek Yusuf ez biçim alî Kek Hesen siyasetmedar di anî wextê de hiqûqnas e lê divê keresetê de tiştekî mişopand gelek zarokên Kurda wendan e zarokên yani yê salekî du salî sê salî pênc salî wan top dikin dobû hejmarek diyar kirin 1509 kes top kirine Kek Hesen cenabê te jî kari dîtinê xwe ku gava didin Kek Yusuf re wiya jî pirsî lê divê mijarê de gelo wek hiqûqnas wek siyasetmedarekî divê Kurd çi bikin ev zarokên ku ji ciyê zelzelê tên girtin û dibin teslîmî hin kes dibê teslîmî tarîqata dikin hin kes dibê
دبن جیه دنا دیو باوی خواندا کرنه کسی وان تونه یا جی دمهانه د مدیا جواکی ده یک اوی بالا کربو گوتبول دیاربکری کچکه کی هاتیه ناوی دیو باوی خو نزانه کسک بیا ناس که هبه براور لی خودی در که چه بیجی که حسن که سیراج آنها جبوی ویا tabi roja ewl wezareta evet bir şey aile bakanlığı da xuyaniyek da got ku zarwi ku wahane giştineme em digişi wan digri yani yek ava berxada تیوی مانی کون کاری بچو ویزاروی بگری طریقات اگزین کاری بچو بگری اما نیت بکا بچو بیجی درو دورا خو او مالبات درو دورا خو تشویق بکه بیجی سرلیدان لوی وزارتی خن بیجن امدبی koruyucu aile بحزارة او بکن او بکبن پیشی و وزارتا işte Kumungo Aile Bakanlığı Rabo ki dısrı da be upraniji evbin serledani wamın teslimi wam kademka jibona wiji mebala mesela Liverbaroya Diyarbakır'ı avukatan u ve mebesti ezraya giştira Liverzi bejim haya karbın bla malbati Kürt jvi işira bibin namzet. Yani koruyucu aile. Çünkü usule yani tu derve usul inkar işte ki Türkari biçi jiciyek desti sabiye bugri bini kek siraç. Yani kayday lazım tişti lazım peşer hocay lazım sibi xwendinay lazım zahmete yani ama vi işi be usul be. Ji bo jî em begene ki boy kim go نها بیسک بره که یوسف مجاره کی خوشانی گل درسی می تدی دبن کچن وندا هنجی او تشتی پیواندن ایجاد دبی زلزله جی ام ببین او سیستم دولتی او گوادت ناوی وزارت گو او وزارت کو جناب تد بیجه بی ویجی افزارو که کو دبی زلزله ده بی خودینه کانن دست دینن سروان و گوادت آدرسک نشان کرد گو برا کرد خودیلی درکوین لیبری وی دبی کرد بخوا دبی مسئله ده هین زیده تر به ریخستن بن او هین نباش به گلو yani evi dibêjim ev rêxistinê ku hene ji xwe çi partî çi saziyê me Kurdan ji viyara bibin namzet carê usul evaye tu carê gere bibî namzet ew tabii bu yara Dêrsimê bu yerekî cuda bûn ew bi zorê yani milletê qir kirin jenosîdê kirin sebiyê kejiwan man revandin çûn ama anha em yani begenekî jî usul û qaydek heye ji bo wî em jî zorê bidî wî usulê qaydê çi ye ew saziyê me teşwîkî partiyê me teşwîkî bibê mebestê band ki em bila bibin koruyucu aile mesela de rojnamanda derket ji bo vî karî 280,000 serlêdan bûye malbat ama kî nem zanî boku jivan zaruan ra bibin koruyucu aile em takibe vidabî yani mesela me baroya haydar kir van partî ku hene em heyakarî haydar dikî û anaziye ji bo wî bank dikim ku Kurd saziyê Kurdan partiyê Kurdan ji bo viya çi pêvîst gere bika wê bakan wezaretê ra bikeve têkiliyê bibe koruyucu aile kî bûne ew sevî çin ku çend kesin heya anha qesik em şopînî dora hezariye yani heya çend rojberê dora pê sedî bûn henîkan teslîmê malbatê wan kirin 280 man ama tabii roj bi roj zêde bû derketin holê anha dora hezarê qise dikin tiştekî bê kirin vê zor bidî raya giştî ku ew tiş dîsazî nebo dubare
cara diduan serê zarwê Kurdan rast e. Tiştekê dinîzî ez bêjim kek Sîracî yani ana ev bûyer pirkûr e mêzeke bajar navçe gund bi erdê vebûne rast kevril ser kevrê nemaye em sazî em partî tabii ki tiştê ku ji destê me bê gere em bikî yani çi ye bêjî xwarin e lîbas e bêjî bu zivistan e işte bu germ bibin falan ama ev ya heya sînorê kek Sîrac ava ya ji vêya zêdetir tişt hewcê bêkirin ji bo zivistanê gere cî ciwana çê bibe bi konê zivistanê ku tê de karmin star bibin bi nizanim ew bijin geçici beraka nizanim bijin wek vaya henî tişt gere niyê gizû bê çêkirin ev ya çawan bibe ev ya organizasyonekî pir mezin hewcê ye te tiştekî xweş balkişan bacê me digirin dibin yani ji me vergî distînin hêjin zî distînin sendine xwezayiyê me digirin dibin em jî teşhîr bikî wan ji bo ku wan tiştan nigê gizû çêkin tu bajar nikarî daînî ava bikî ne altyapiyayê ne xaniyayê ne filanayê ne bêvan ava tiştê rehet nenekî biya ji bo nawî em gere li ser hevî teşhîr bikî zorê bidî wan çawan van vergiyê me bacê me ji me sendine xwezayê me sendine birine bila bi wan zî ji me re van tiştan bidin çêkirin gavan nê nedin çê nekin wextî de çê nekin dûbendî bixin hem li raya giştî li vir hem li dervê welat gere em wan teşhîr bikî destê me da zî viya ye bi her havayî bi her havayî Na kek Hasan cenabê te hukuknasê niha bi qasî ku em çapemeniyê dişopînin ji raya navnetewî alîkariyekî pir mezin hatiye û tê gotin ku bi ew alîkariya navneteweyî mirov kare 20 bajarê din ji nû ve ava bike gelo ev saziyên sivîl partiyên heyî ciyên ku ev felaketa lê hatiye mirov di nav xwe de meclîsek di nav xwe de bi rêxistinekî ava bike ku vana bişopîne yani em sicîla vê dewletê li ortê ye ev dewleta cenabê we jî zane di piştî zelzela İstanbulê bi tona pera top kirin dûre ew pera ji nişka ve de ji ortê wenda bû niha jî em bibên wexta em zanin ku dezgehên sivîl partiyên siyasî û baroyên herêmê li Bakurê Kurdistanê quwetên herî mezin e niha ew di nav xwe de koordinasyonekî mezin ava bikin û ev alîkariya navneteweyî bişopînin û ser evê bikin ew ê hîn ne baştir be kek Hesen Yeko pir baştir dibe pir baş dibe ji xwe mizî xwest ez ê wî bînim ziman ana gava ewil carek ev saziyê me di tevayê bajaran da dezgehê me saziyê me nava wan de koordinasyonek heye ew jê re bijin kent konseyî li her bajarê heye tabî li ber vaya ew sazî û dezgene li ber vaya partiyê me siyasî hene evana gere anê gava ewil ev birîna ku hatiye meydanê tu henî bigîşî wan cil lîbas xwarin çadir tiştî wiha ew bikî ya di duan ev tişt gere di rojeva me hemiyan da be hem zorê bidî pê evan tiştan ve her havayî yani çi icab ka vêkirin û hem jî teqîb bikî tiştê ku xeletî dibe tiştê ku dîsazî bêjî suîstimalî dibe rişwet dibe qayirmacî dike ji destê me gere vê em hemî bi hev ra bi raya giştî ra viya teşhîr bikî nêlî viya li serê miletê me bê qewmandin tiştê xelet qasî ji destê me bê ez ê ji xwe viya dixwazim bêjim dê vê yani hani li dû hev evan tiştan zî dêbin rojeva me hemiyan û em gere ser viya gelek qeym bigirî tiştê pir mihîm e çinkî pêşe roja vê miletê ew ê divan bajaran da divan qeseban da divan gundan da tu jê re avanekî tu jê re li wê ji cîvê avanekî de tu çi bikî tu wan vê miletê tişeynî li ko ew e ku tu wan vala bikî berê wan bidî rojava wan ji tarîxa wan ji kultura wan ji ev wan dûr bidî gere em viya bi her havayî teşhîr bikî û nêlî Baş kek Hesen gelek spas kek wahîd ez werim aliyê te
که واحد خاصی کو چاپمنی از دشوپینم يعني دبي واريدة تشتي از دبينم gelek cara em bibên milletê partiya we û di çapemeniyê de û sûret mûretên ku hûn parve dikin ez dişopînim gelo tê ji wê boy wê yekê çi bêje û ya dudu tiştê mişkekî û sifrekek Hesen re got gelo mümkün e ku mirov ji Diyarbekirê dest pê bike û bajarê din koordinasyonek çêke em ê bi xwe bajarê xwe bi rê ve bibin û kek Hesen gava di navê wî got kent konseyî navê wî lêkirine lê modelekî Kurda ez ê bajarê xwe bi xwe bi rê ve bibim em ê bajarê xwe bi rê ve bibin lê di wê bajarê de mümkün e ku mirov rêxistinekî bi dezgehekî ava bike û herkes tê de be lê çi bêjî kek wehîd ارتش خود نشان دا ادی یعنی بجیم که آلیان ترکیه نکارن کردستان مرکزه که اداره بکن یعنی دیان نشان دا ارتش نشان دا دوی هر کس لجی خود اداره بکن حتی اویا چینه به برینه مجی یعنی ام بجی که ام نکارم برینه خود بپیچ وقت وجی نشان وجی گوت یعنی ام وقت ام بجی که پارتیا مپاک پارتیا آزادیا کردستان مد پروگراما خود سری پروگراما خود گوتیه که جنهاد کردستان جنهاد کردستان دوی معنی که دوی حتی خلاصی کردستان جبو و ام بخبتن چاوا دزگه خو آوا بکن یعنی هر تشتی نهیلن حیا خلاصی جی تشتی که امی بکن هنه اوانا چنه مثلا وجی بحث کرد دبی دزگهی خویرخوازی یا کرداجی بخواه به جبو ویجی وقت نمونه ام بیجن که ما 2015 وقتا شر ام بیجن که هندکاجی ما آلیکاری بگله خوکر و نهاجی ام دیسا دکن و وقت ام بیجن که سه آلی جی ام دیسا دکن بلکه وجه ایرو خود ایرو ام بیجه که کمیونک آلاف هر سه آلی پیشنگیا هر سه گروبا مگیهان 4 گندین اصلاح ده او نو باجر دجه هر سه آلی چیز دسته وانته دیسا دکن جبو یعنی ام چه دبیجن ام دبیجن دبی دزگه مهده یعنی دزگهی مین نتویه بود اویا ام بیجی که جعالی که ده پارتی سیاسی وان کارات کد جعالی که ده سازی سویل هنه دوی نابینا هر دیا کوردیناسیون هبه و تیکلی هبه وقت نمونه ام ایرو ام چوبون صنایع و تجارت odası برپرسی وان را وقت سر ارتهجه امی کاربن چی بکن چی نکن چوا بکن yani aliyen siyasici aliyen saziye sivilci em gihaştın nokta ki devlet bizanebun alikariye nakine gel çava em bejin ki naha mep çave xojidi depoyin yin em bejin ki afade لملتیا تفدت تجه او تجبول نبس 105 ترجی لبر دریه واکتنه سرایی که مالی خوان بالا بکن دیسا وقت که حسن جی بحث کرد مج کوردیناسیون به حوالین ایوی درا که کوردیناسیونا یا مخالفت
ام بواره كتبون تكلاهيه وان دقوت كي هنا قنت هنا هين كسك نگیاشتره هر کس تشتا علاوه دخوازن لبلی اف آفات بزانبون یانجی به قصد یانجی به تشکیدنی خواه ناگی نوار سمسوري از بحثا بجيب لسمسوري عين تشبه يرو ام وقت بيا سازيه سفير رم بيبي ما قلت كي دبي ام وقت باندوره كي لسر آفاتي ولسر ريبابرين في دولتي ابا بكن كي دبي اوان يعني تشتيك عليكاريه كهاتره دبي لقل بلاغ بكن قال پریشان نکن يعني بزانبون قال پریشان دکن جبو ویجی دفه ام يعني ببن دنگي قال لي اخوة كافات تبدأ دفوية تجنة لبلي تو اليكاريا ملت ناكي تو باجيج بدستيني تو هر تشديدكي لبلي وقتا بيوستيا قال بتهيئ و دستته هيا جيتو ناكي جبو بيجي دبي ام يعني وقت دبيا بسازية سبيل وعالية سياسي باندورة كي لسر ريبابرين دسلاتارين دولتي بكن كي دف جوي حالي خبردن ملت پريشان نكن و پريشانيا ملت حبكي كيم بكن نه که وحید از خوازم دوی نقطه ده بیشن گاواد جناب تا تشتکی پر خوش کو تا گو اف دولتا ایدی نکانه کردستان ایدی نکانه اوی اداره بکه تثبیتک دجی ده و دوی ارتحجه دجی اف بیکا پر وکری در کتورتی لی تشتکی بالا مکشان tam divê pêvajoya erdhejê de û milletê me perîşan e, millet wêran bûye, derbeder bûye, bilend arin çirabû got ki got divê hilbijartin texîr be. Yani ev tiştê ku gilî û gazincê aliyê hûn cenabê we jî got wek Kek Ehmed jî behsa rewşa millet di çi halî de yê nêzî 15 milyon însan perîşan bûne lê dewlet proja ev çawa viya ji bo berjevendiya xwe bikar bîne hûn çi dibêjin ya jî ev mesela tê peywandin nayê peywandin tê çi bêjî Kekvayî يعني وقت دبش بيا دنا ملت يعني اب ارتش جك ارتش شبيه بقول حف بازار ده بازار شبيه حف بازار ويه كردستان هنا دبي ده نيرين ام بيجن او بخوا خو اداره نكن مرکزه كده براحتي آلیکاری جی و هفتشی براحتی ناگش دسته ما و دوان تشتا ده طبی ام بیجن که دولت نها خودی دولت نیرین که بوک Kek Ehmed جی بحث کر yani 48 ساعته اولی جو کوکی ده ترنه بو yani جی ارتش لیه بو بس لدیاربکر بو او جی نظام بو نکار بون و درکت حاله که او بخوا احتیاجی پیوستی وان به آلیکاریه یعنی خودیان آفاته برپرسین آفاته حتی بزرگ بیشن که انقاضا نظامو ویچ بکن yani او problem درکت حاله yani وقت بیشن یا درکت حاله که ایدی نکارن yani مگویا حکومتان نها سیستمک خراب کرد لیبلی سیستمک آنی جا کم خراب تره اویا درکت حاله جبر وی هاویجی مثلا هلبجارتنا و نظام چیا دخوازن روژه ویجی حبکی بگوهر yani ایرو هر کس دبیجه که 48 ساعته yani Kek Ehmed belki bas kirib
ين MHP'yi jî yen AKP'yi jî yen herkes li cê erdhejê dibêje 48 saetê ewilê dewlet tunebû. O îja tabii tunebûna dewletê migoya di erdhejê de 24 saetê ewilê saetên zêrînin. Pêke dibin enqaza de mane divî 24 saetê ewilê de piranî sedî pêncî wan tê xelas kirin. Wexta dewlet tunebe yani yenke em bêjekî însana ji bin enqaza xelas bikin ew bixwe ne serkar bin û ew bixwe ne holê bin yani tê wê meعنêkê ew milletê xwe tenê hiştine ji bo ke yani em bêjekî telef bibin yan jî bimbirin dibin çêka de bimîne. Vêya jî wek em bêjekî tesîrek negatîv nêrîna yani millet nêrîna wan li hikûmetê tesîrek pir yani em bêjekî negatîv li hikûmetê nihat dinêrin. Yên dibin enqazê de yani çep, rast, Türk, Kurd tevde wer li hikûmetê dinêrin. Lê belê piştî 48 saeta îja dewlet hikûmet hat wêdira lê belê yani bi em bêjin kî ne tevdê millet. Got ez ê alîkariya hevalbendê xwe û hevalên xwe bikim. Wî havî. Yani em bêjin kî ne alîkariya Kurda kir, ne alîkariya Eleviya kir, ne alîkariya em bêjin kî yên ke ji xwe dibêjin em çep û muxalîfin. Wî havî yani prestîjek pir wenda kir, îja niha dixwazin ev yani em bêjin kî hilbijartina paş de bixin heya wê demê em makiyajya xwe hepkî serrast bikin. Lê ev îş ne makiyaja xelas nabe me. باش باش كيك وعيد كيك أحمد از جناب تاوي برسم جناب تا دجي ده اوه نيرخاند و براسي مالا تا عواب مشتا يعني اوه قداري کرد بي گرما گرمي تا گلك بزمانه کی خوش آني زمان گلو اوه فرانسزي او هياتين کو جناب تا بوان او چه دفکن او چه دبيجن خوازم وي آليجي همشتا فير ببن وان اوه چاوا پیشوازی کرد بری هر تشتی بمه دو سه تشتیدن ازه بویجم داوی ازه برسیواته بدم هگه فرمو یک جه yani devleta Türk tez mayi. Yani ji roja awilî de heqet zanî bû trajediya pir mezin e. Ji ber wî havî du tuş gotin. Di konferansa a medyaya yekemîn de yek jê got alîkariya ji derve deriyê mevekirî kî bixwaze bira alî bikin. A du da got 10 walî mewaliyakî din jî dan. Yani 10 wilayeta mewaliyakî din da. Waliyakî din wexta bê dan ya walî ji kartê de stendin ya jî dimrê waliyakî din tê dan. Yani tiş ez dixwazim tiştî nûh çê dibe. Çi çê dibe ez dixwazim. Valiye koordinasyona dagirkeriyê. Hûne bibihire tiştekî me heye bira heval dom bike qederê nîv saetek din ez ê dîsa werim. Kek Ahmed eger em tere ya jî ez kim bibirim ez çîkê bibêjim yani ev heye yek jê xofa me ew e ku yani Kurdê ji welatê xwe dîsa bê qewirandin. Yani tim Tirka devletê Tirkiye serkerde ev kirinin berê tade kirinin li hêlekê li Kurda dawiye di hêlekê di derî vekirî ji bo bireve xwe bide alî ne li Kurda tenê kiriye li Ermena jî kiriye li wekî di jî kiriye li xwestî wexta xwe tenê bihêlê xwe tenê bihêlê ana binerin
به هزارا کرد چو روژاوا چون روژاوا جی هرا ترکیه جی خوجا علی سرکه اودیا کارسازا و تجارته دبه کسیش در وهات نگرن کار اصل دخوازه yani vir terbike herin adın ez ekim bibirim tişkî rahattir jî hey dibêjin yani proje çê dikine de dibe di 6 meha de em ê cê xera bikin ji ana dib kepça ketine dibe neketnaye hîn kesê dijî tê de henin hani adın çîke yani biskadın ev tiş hat gotin dibêje yani em li hevdû kom bive çî bive heqet yani Kurd wexta li ser axwe xwe bimîne Kurdi wexta çû ji derve çû wekî din dîsa Kurdi lê çi xwasiye wê bimîne ez dixwazim wê bivêjim lê mixabe dibe ez ana ji we biqetim hûn ê bibihirin Kek Ahmet mala te ava be em ê dîsa bi cenabê te têkilî deynin û em ê ciyê ku cenabê yani hewa ez dixwazim vêya bêjim berê ez veqetim devleta Türk devleta Türk nahê li saziyê sivîl tişta bike wana rakirine xweşkî nahê li veya zanibin dest dane ser ji nû dilê xwe dikin çi dikin bikin ji dinyayê jî dibêjin dor nêzî nav 800 milyar dolar perejmer dibêje ji bo ji nû de saz bikin çî bikin yani Kurd bê kuştin jî pere dige ji wan fêda wan heye Kurd bê veşartin jî fêdel wan dibe û vêya dike yani ana ew veya çî bike pera dixwaze 35 sal berê di mesela Helepçe de jî baş tê bîra me wexta ki xelk xwestin alî bikin alîkariya bigêjîne got na sereke wê çayê got na pera bidin vana îro jê wê ya bixwazin tiştek heye Waqfa xêrxwazî a Berzanî heye kare alîkariya bigêjîne gelek ciya hege hîn bihêlin yani alîkarî hûn karin bidibe bira her Elbistan bira her nizam kîjan bajarî bi xwe jî amade ne wêya bike yani Kurd dibe derdê xwe bi xwe hal bike wa zahmet çîkê siyasî ez tevê nabim hûn ê bibirin me bibexşînin Na tamam baş Kek Ahmet o mesela Avrupaya jî tu baweriya Avrupaya bi saziyê devleta Türk dadgerde tuneyê baş ez karim wê bêjim lê li hember tişkî dijî tuneyê alîva feqîr nabike koçber bûnî keskî dijî tuneyê bibihirin gelek spas Kek Ahmet mala te ava hedefim xweşiyê de bibihirin dibe ez herim tukanê derkevî karê te heye mala te ava te agahdariyen gelek balkeş dame tu her hebî heta carekî din bimîn xêrxweşiyê de wexta me jî hindik maye ji bo ev bername dubare bibe divê yani em du wexta xwe de bixedînin ama ez cenabê we gotinê we İtalyê ez ê bigirim lê du tiştên girîng heye ez dixwazim dûr de jî hûn fikrê xwe bi kurtasî bêjin niha divê ertheceyê de tiştek derket ortê Kurd milletin netewek qedîmin û di felaketa de digên hawara hev û du dijminê hev bijî qet ew nakin Kurda divê meselê de divê heceyê de dîwara di orta xwe de xera kirin û gelek tiştê baş kirin hatina rêzdar Neçîrvan Berzanî nîşana vê yekê bû lê siyasetê dî tarzek guherandî însan xwe diguherînin di axeftina rêzdar Neçîrvan Berzanî ya diwê heceyê de mesajekî pir û pir baş da bi qeneeta min
جالی دیپلوماسی جاری طرز سیاست تشتکی دنانه نا دو تش کرد و آخرتنا خود گداری کرد گلک جارم و آخرتناوی گداری کرد گو که دو وقت خود دولت ترکیه عالی مکری د فلاکت حلب چه ده اوه ده ایرو روش هاتیه ام عالیکاری آوان دکن لید آخرتناوی ده تشتکی پر بالکشه بود دگو تجاری نکت او نجات پرستین ترک هبونا دولتا کردا هبونا هرما کردستانی ناوی کردستانی دا آخفتنا خود با آوائه کی پسپور بکارانی دور ده تشته گو امجی آمادن خدمت گل ترکیه خدمت ترکیه بکن گل ترکیه بکن نه سیاست ده یک جارا او گوتنه نه لی اف گوتنا مثلا گلک جارا بو سدما عفروز کرنه انسان ما ده مجارد خوازم والی بکشینم قناعت من هاتناوی او آخرتناوی پر به سرکفتی بو و طرز که نه یا سیاست یعنی و دوی اوی دجی به آوای که سرکفتی جی به جوی اوی درکتن و پر باشی پروپاگاندا ولات خو پروپاگاندا حکومت کردستان کرنه و اف مجارا او هوا باش یا کردا ایرشکی برن سروان ها دودیا مجارا کی دن یا وقفاریا آزادی آلیکاریه کی توپ او آلیکاری توپ کاره کی باش آوا کن او جوه کی و مال آوان آوا تشته کی خوش کن لی دور ده ده پانکارت کی ده işte درباسی به ترکیه شرکت اوی دانی او سروی گوتنا اوی جی او حوالانا جی افروز کرن وک درایا گشتی یا هوا کی پر باش آوا بو ارشی وان کرن نا اگر دوی اوی ده امگش برای هفن و امزانن herkes چه دکه مال آوان آوا دولتا حکومتا کردستان کاره کی پر باش دکه و هاتنا رزدار نچی برزای قیمت کی پر مزن دامه او دوی گوتنه مری نکرده مثلا وقفه جی وقت بخواجی تکسیب کر لی ام هفو دو عفاروز دکن وقت گوتش کی ور من نکریه لی شرکتا کووی اوی کریه بخوا دکن نه تشتی هوا باش هوا خوش آوا بویه لکردستان بیا بری ارتحجه پشتی ارتحجه درکت ارته کو کرد دوی ایدی باجار خود ولات خود اداره بکن و کنسیل نوان آوا بکن بیجن که امی خود اداره بکن اوجی سیاست سیویل ارکاسی پارتیان سیاسی اوی دوی او هوا باش مری خرانه که از خوازم گوتنه و ایتالیه بگرم و ام برنامه خلاص بون که یوسف فاما از دست بید مبوی دست بکرم بوی جی مرات آوابر ام بالراستي يعني الباكوري كردستان حالك خرابتن وك سياسي وك دزگه سويل بالراستي تشتيق ما دخست ما نقاني بو بكرا او ويزو طاقت ما تنبو خير خوازيا برزاني بالراستي يعني دا وك دولتي دفكروا حركات دكن تسنوان نبدلي مربجي لبوي على كردستاني وبهوارا كرداد هاتن ملتي وخد هاتن لهر دري خلقي كرد جي كيف خشيبو وبراستي جي مرسلا كرديتيه ونتوي بني تسيرك بوزيتيف از باورم ويل سر كردا بك مرسلا جنهاو بيفه اميت قاربن چبك دفراده دبيك ام سري خو بيشينن و اف مغدوري عردهجي زنزلي قام قانبن تدي شوان بس همتكي بيجي بوان بار بكن بوان آلیکاریا وان بکن نهیلن زیده پریشان ببن گرک امویا به دزگاه سویل ام تیکوین تیکیلیان و بوان ام وک انسیاتیفه که بستینن و دولت يعني ده دولت
ev 100 salê dewletê yê ji bo Kurda û Kurdistanê çi kiriye û çi dike. Yani de em zanin, em xwe gerek nexapînin. Zanin. Yani devlet sınıfê maye, devlet nizanim çi kiriye, çawa kiriye, em bi devletê zanin, em Kurd ganibin tiştekî bikin. Êşa milletê xwe em ganibin sivik bikin. Bi partiyê xwe siyasî, dezgehê sivîl, koordînasyona xweşik, yani bi her çarperçeyê Kurdistanê re merekanê têkiliya dîne ve bi diaspora re têkilî dîne. Yani li welêt bingehekî baweriyê em karibin çê bikin, ne mersela siyasetê va çişkî sert siyasetê re ye. Em mersela tiştêkek nêçîrvan gotiye, tiştêk mesela wekfa azadî jî yani divira di mesela ev êş û azarêk hene yani em li ser wan zêde bipeyvin, em serê xwe pêşînin, em kanin pêşa rojê çi bikin, em ji wêya ser wêya bipeyvin, em ji bo wê pêşînin. Ez dixwazim ez vê bibêjim. Ez hêvîdarim. Yani her kerasetek, her bûyerek kerasetek dedî çişinê derfet nacî bixwartîne. Bi rastî kerasetek gelek mezin bû li welatê me çêbû. Li heşteh bajarê Kurdistanê çêbû. Xelkê me gelekî êşiya û perîşan bû. O wê hîn jî hejar û o perîşan bibe ka dawîlkuyê. Divêk demekin em lê nenerin ev mesela erdhejê û mewdûretiya wê, sıkıntiyê wê, êş û jana wê yani wê heya 6 meha salekê jî wê dewam bike. Yani divêk em Kurdê Bakur bi partiyê xwe siyasî, rêxistinê û dezgehê xwe sivîl bi xelkê xwe re em kanibin bibin cê baweriyê, em kanibin bi xelkê xwe di erdhejê de êşiyanin, em alîkariya wan bikin, em barê wan sivik bikin, em linda wan xuya bivin û melhinda xwe bivînin, em kanibin vî îşî bikin. Ez bawerim wê baş bi ji bo gevka em bikijî divê em çi têkeve ser me fedeykarî em bikin, em bixebitin, em xwe pê pêşînin. Yana na ji dewletê pir çişt divêk mere hêvî neke. Yani devlet işê xwe dike. Ji ber vî hawî tamam bik mesela gelo ez wazarokê wendayî keçikek Hesen got û biraya giştî Ewropa jî re û Kurd jî divî warî di şiyar bin. Yani wazarok naxwedî derkevin. Wê gelekî baş bir. Baş kek Yusuf malata ava gelek spas. Kek Hasan em gotinê te İtalyayê cenabê te jî bikin tê çi bêjin? Dengê te girtî kek Hasan dengê xwe vek. Belê bibore. Kek Sîrac tiştê ku min peyvê xwe da fireyî got ez dîsa bi Kurtî binê wan rêz bikim. Yek jê tevayê dezgeh û saziyê me sivîl kulbajaran hene li ser hevin. Di vê roja teng da gelek evê wan gere hebe di rojava wan da ji bo erdhêjê ji bo însanê me ku ji erdhêjê zerarê dîne ji bo ku ana di bajar û bajarokan da ev çadir yani çek çadir kentler evê çê bibin wan tenê nêhilin gere ev ya ji bo me ji bo me siyaset çiyan jî ji bo me partiyan jî pêwîst e wan tenê nêlî li ber wan bî êş û elema wan qasêke ji destê me bê sivik bikî. Ev yek yani işi rojê ginine ev roj ev sala pêşiya me her deyim di ewa be. Yê di duan em kirnê dewletê heya ji destê me bê teşhîr bikî. Ewa dev ji vî işî ber nedî. Çünkü ew mecbûr e çawan ji me bajet stînê çawan xwezayiyê vî welatî girtiye biriye û diba dewam e gere vegerînê li vî welatî zî dîsa. Neyne em gere teşhîr bikî. Yê sisiyan nav dewletî wek cenabê te zî got gelek alîkarî ew ê bêkirin. Qala alîkariyan dikin.
قسی که ام دزانی او آلیکاری او برنادا جیبا دولتا ترکیه دی به پروژان به دوا پروژه بجی به او پیدر پی بدا او پروژه دی به پیوانی وی بجی به جبو ویاجی دزگی می کو لأوروپای لولات دنی هنه چه سازی چه دزگه گره اوجی بالاوان حکومتان بالاوان سازیان بکشین کو لدووی تشتی بن اوا توربا کورا دولتا کور را برندن و برهوان نبه اف سی چارانجی دی سازی از بیم سروی تشتی کو کک یوسفی کو زاروی می کو بیجی بی معلومات بانه معلوماتی وان دبنی اردهیجه دا دبنی وان اوان دا کاولان دا مانه و جیانا خود دست خستنه اوزی او مانه یانجی هیجن ناس ناکن یکی نغزانن بیجن اوجی گرن روژه و مدابو که ام تعقیب ویشی بکی نیلی زاروک بیجی وک بویره درسمی تشت بسریوان از داویا بیجم از ایویت کم اوی ایشو علم جی دنوا دمی که ویجی پر وعده که درجنه بوجی دی سبک ببه ملتی مده ویازی پشتاخواه را که امهمی به هفرا دی سازی امی جبو سرفرازی چیز دستی مبه امی بکی گلک سپاس که حسن که واحد گوتنه تی ایتالی بگرن تفکر بو مثلا سروک نچربان بارزانه براستی 88 و 91 ده وقتا صدام لباشور کردستان لکردین وی دراخست باکوری کردستان هرچی قصد دولتا وان تر نبوشی وقت ملت دولتا ترکی جی گوداری نکرن و آلیکاریا ملت خویین باشور کردستان کرن و لچیا و لهنک برگاها پشکریا وان کرن ایرو باشور کردستان دولت و اوجی به خوارا باکور کردستان ده هاتیه و برای خوی کرد هاتیه و ارککی خوی نتوی آمد یعنی ابیات چی که نشان ده دولت بون چیه وقتا مرب دولت به چه خواهی کار آلیکاری بکه و وقتا مرب به دولت به چه کاره چه کس کار آلیکار بده چه ملت کنه و نشان دا که یعنی ام بیشن که ام نی دولت بینجی ام لپرچه دنیجی آلیکاری امکارم بکن و هندشتا نشان بدن ام ملت و ویا نه ام بیشن که تشتکی که ویا خوزاییه چاوا باکو آلیکاریا باشور کریه باشور آلیکاریا ام کفته یک ملتن و ام خوارا هفدو چونه نه آلیکاریه جی خواره هفدو چونه و بیاشی مگویا نشانه که دوی هر چار ترچی مجی دولت بونه بدن پیشیا خواه بنی پرچاکی من نیب دولت چه قصد کاره همیشه بده اگر امجی دولت بونی بدن پیشیا خواه امی کاربن گلک تشتاب باش که کوید حالا تا به گلک سپاس گلک سپاس جوره ما به هفره صحبته کی خوش کر مالاوا آوا و گلک آگاهداریم باش ما دان ما تشتێکی vê sohbetê derket holê divê Kurd li bajarên xwe xwe bi rêxistin bikin, însiyatîfa ava bikin
bi alîkarî û bi koordinasyonekî navendî karin ji vê felaketê tiştên erînî derxînin û ev yeka jî ew ê bibe bingeha em ê li bajarê xwe îdare bikin ew jî tiştekî balkeş bû. Mala we ava bi temaşevanên êja em hatin taliya bername xwe me bi 4 mîvanên xwe ser mijara Erthejê Mîrxand heta bernamekî din bimînin bi xêr û xweşiyê de şev baş.